Dem baş temaşevanên hêja yên Hunername. Îroj bi mijarekî cuda. Mijarek belkî ku hinek hinek kes jê hez nekin ya jî ê kevin nas nakin. Lê mijarek ku îro di rojevê de ye û bi taybet ciwan li ser vê mijarê pir disekinin. Ji mijarê bêtir li ser rengê muzîkê em ê îro biaxivin, muzîka hîp hop, rap çi navî lê dikin nava bernameyê de wê bê diyarkirin. Ji xwe hûn zanin di nav kurdan de ev stîlê muzîkê, stîlê stranê kêm in, kêm in. Lê çiqasî jî kêm be dîsa jî ber bi başiyê ve diçe. Ez li ser hîp hop zêde naxim ji xwe destê xwe jî bê hemdê min destê min jî wisa bûn. Ji ber ku mêvanê min heye, em ê bi mêvanê xwe li ser vê mijarê biaxivin. Şerîfê Omerî, tu bi xêr hatî Şerîf. Spasiya te dikim mamoste. Bi rastî min got qey tu bi hîp hop distirê. Ez te dikeve ha te dikaribî jî. Ya emrê te çend e? Nebêje hema. Emrê min? Yanî tu dizanî ji kînga min hîp hop gotiye? 80 min hîp hop xwendiye. Wexta te dest pê kir wilo te axivî. Te got sedî sed navê stranê. Min got min got te diket yanî. Spas. Spas ya te dikim. Tu baş î? Walla ji gava min te dît gelekî kêfa min hat. Ne wisa. Spas. Ser çava. Ji xwe min got bernameyê de jî destpêkê de min got min got min îro li ser mijarekî cuda hinekî biaxivin yanî hene hez dikin hene hez nakin. Hîp hop ev çi ye, ji ku hat? Ji ber wê yekê ser vê mijarê em ê biaxivin. Rast e. Te kînga hîp hop nas kir? Yaw te gotinek gelek xweş got spas. Te got hinek jê hez dikin hinek jê hez nakin. Rast e ev tişt. Gelek ji xelk henin nizanin rap û hîp hop çi ye, nizanin yanî staylê rap çi ye, sedema wê çi ye, çima hatiye, Kê strayê, armanca wî çi ye? Ji xwe yanî hemû reng bin di dinyayê de kesin henin jê hez dikin lê godan dikin, kesin henin jê hez nakin. Rap min ji xwe min ji gava xwe dît ji çûkaniya xwe de min ji rap hez dikir bê ku ez zanibim rap çi ye û hîp hop çi ye. Berî ku ez behsa xwe bikim û behsa çilo ez derbasî rap bûmim, ez ê behs bikim rap rap ji sedsala 18 de Em bi erebî dibêjin qirnê 18 de rap derbas bû di nav reşa de. Reşê êl Emêrka dibîne. Ji xwe ez bawer dikim bû profesyonelî di sedsaleya 19 de yanî di qirnê 19 de bû profesyonelî yanî bû wek bêjin ringek profesyonel û dinya giş nas kir. Tu zanî ew ya çawa bû? Yanî çawa meselen reşika dest pê kir li. Helbet rap rap. Wata wê çi ye? Sê tîp in. Erê. Rap, wata wê na yanî yanî helbest û drums. Yanî helbest û muzîk. Erê. Rap çi ye? Rap ti rexna civakî bike. Rap ti behsa êşê bike. Berê reş ebîd bûn. Ez bawer dikim bi erebî dibêjin. Kole, erê. Kole bûn. Îja wana distrand bi rap. Yanî wa çêkir. Behsa zilmê dikir. Çima em wilo nin? Çima kes ji me hez nakin? Em spî û reş, em em birê hev in. Çima hûn hûn me dikujin? Çima em kole nin? Wilo dest pê kir. Doza mafê xwe kirin. Rast e. Mesela li Emerîka ji ber ku bibûrîne. Li Emerîka bi taybet heta salê 57 jî heta ew jî yanî ji hemwelatiyê ji dereca didwa bûn û Ji wê derê ji xwe rapê dest pê kir. Yanî isyan. Isyan. Serhildan ya jî li dijî zilmê, li dijî ebûdiyetê. Rast e. Îja rap rengek tê di nêvîka di nêvîka helbestê û stranê de. Erê. Helbest Yanî helbestvanê helbestekê bixwîne ne wek hunermendê stranekê bêje mane Erê. cuda nin. Erê. Rap di nêvî de hatiye. Mirovek helbestekê dibêje û distirê jî. Erê. Bi gotinê wilo hezli. Yanî bi gotinê wilo xurt. Erê. Rap ji xwe wexta bela bû xelkê kişa jî hez kir. Û ji xwe em em tev dizanin yanî zilim û êş û problem di dinyayê kişî de heye. Ji her kesî stira, her kesî stira, her kesî stira heta giya kurda jî. Yanî em jî wek hemû miletê cîhanê me jî bi hip hop me bi rap stira. Belê. Tu zanî meselen ji ber ku nikarîbûn daxuyaniyê bixwînin. Ez niha bêm ser mijarek yanî ser ewkekî din. Nikarîbûn daxuyaniyekî siyasî bixwînin. Ew gotinên siyasî dikin wek helbestê û dikin wek stranê. Rast e. Lê ana helbet wateya xwe car carna yanî hinek devera wateya xwe wenda kiriye dî evînî jî ewkê dibêjin ema dîsa jî tim ew rihê isyanê di hundirê wê de yî ne wisa ye yanî qet wenda nake. Heta di evînî jî di wexta tu li helbestekê evînî guhdar dike bi rap Erê. Tu dibîne şoreşek tê de yî. Yanî mirovek şer dike. Erê. Ji bo ya ku jê hez dike, şer dike. Yanî es tim isyan di hundirê wê de heye. Tim. Yanî daîmen ew isyan tê de heye, daîmen ew dengê bilind tê de heye. Ji xwe şoreşgeriyeke ew. Şoreşgeriyeke lê dibê e dibê na rap çêbûye ji bo ku mirov doza mafê xwe bike. Ema Yanî polîtîk rap. Ez ji xwe dixwazim wê bêjim ema di nav de jî tiştek heye ne Mesela ew dîsîplîna di muzîkê de heye ya jî bi giştî dema ku em didin destê xwe ew dîsîplîn di rapê de ya jî di hîp hopê de heye. Heye. Îja mesele çawa ye her hunermendek ji xwe re stîlek çêkir. Erê. Hunermendin henin stîlê xwe kir rap street. Street yanî tax. Erê. Rapa tarê wek ez. Erê. Rapa tarê çi ye? Ez ê behsa êşa tarê bikim. Ez ê behsa çima çima zilmê dibînim. Yanî ez nemonakê biçûçik bêjim wek min min rapa tarê dinîvisand. Mesela Mûlo dinîvisand. Min gelek tar dîtin tije kortal û koncal, min gelek tar dîtin tije qirêj û gemar, golê avê, tenekê zibalê mişt bon avê tê bon ser cehdeyê ser dîwara datnîn xiyem li tecîr wê datnîn dar bi resmil bêe. Min behs dikir, çima tarê min giş kortal û koncal in? Çima dewlet nayê tarê min çênakin? Çima êş heye? Çima xelk bi çima xelk birçîn in? Yanî tim pirsa dike û şoreşgerîk di hundirê wê de heye. Ev eva ye beşik. Beşik de heye ji rap, rapa polîtîk. Ez kurd im. Ez doza mafê xwe dikim. Çima mafê min tune? Çima zimanê min tune? Çima dewlet li min dixin? Çima dewlet min dêşînin? Çima ez ne wek hemû miletê jiyanê mafê min tune? Ev jî rapa polîtîk e em dibêjin, ev jî beşek. Yanî her mirovek, her hunermendek ji xwe re stîlek çêkir. Ev yanî ez karim ji te bêjim. Yê tiştekî dibêje sîstemek yanî em bêjin ev riya wê ye û hew, ew tune. Ew tune ye. Hîp hop her ew e? Na. Hîp hop heye, rap heye, pop heye. Hîp hop te hîp hop jî distrê? A. Hîp hop ez ê ji gotinekê ji ber ku ji dema ku hîp hop derketî di serê min de ye. Ev pirsa hanê. Hûn çend zarok bûn di malê de? Em neh bûn. Maşallah. Hûn ne neh bin, hûn ne Omerî ne ne jî Kurd in. Helbet. We qel hevdû dixist yanî ser serê hevdû re we dikir qerebalix. Helbet. Dê û bavê we dema ku bixwestana hûn bisekinin çi digot? Digotin besê çî we? Tê bîra te. Belkî gotinek. Mesela nedigotin bes hurhopa we. Rast e. He? Hop hop hebû. Erê erê hop hop. Hurhop. Hop hop hebû. Erê. Rast e. Baş e. Ew manzaraya tê bîra te çawa bû? Her seriyek û dengek jê derdiket ne? Yani zaroka li hev dû dixiste kirî hê ê digot ho ê digot nizanim çi. Digot bes e hop hopa we. Rast e. Çiqas nêzîkî hîp hop e? Yanî ez yanî ji xwe te mijarek vekir gelek ez li ser min li ser kar kiriye. Erê. Mijarek ez min gelekî ser kar kiriye û nemûneyê me hene. Yanî tu dikarî vegere erşîfê me, tu derbasî Facebook, YouTube bibî tu bibîne. Erê. Me yanî her dem ez dibêjim rihek di çand û hunera kurdî de heye rihek hip hop. Dil Şakiro guhdar dike Şakiro hip hop distrê. Erê rast. Ax lo mîro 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 lo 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 mîro lo mîro lo mîro lo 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 mîro lo mîro lo Yanî ez lê guhdar dikim ev çi yaw? Yanî Erê erê. Me li ser vê tiştê sekinî me helbestek çêkir mewal mewala folklor mewala kurdî û min kir hip hop. Hava dîsa hêl hêlik li tara me geriyayê mala Ebdî û apê Fewzî dîsa wê li hev dûxin. Eva ya helbesta min bû, min kir hip hop û helbest nav hev dû de. Yanî min çima wilo kir? Min dizanîbû rihek hip hop, rihek rap di nav çanda kurdî de heye. Min nêzîkî yê çêkir. Ji em kemançe jî xistê, Instrumentalê kurdî jî min bi kar anî. Ez wê dibêjim, meselen ez carna li hîp hop gudar dikim, dema ku sê çar kes in yek bê ha! Hê, êdî jî ber re ew dikine. Mesela ew zaroktiyê te tîne bîra xwe digotin bes e hop hopa we. Yanî belkî ev gotina hop hop belkî tenê em dibêjin û merî ya jî derdora Qamişlo û Mêrdînê wan dibêjin. Ez pir li ser sekinîm ez hîn negihame ti encama wê. Îhtîmal e ku ev Gotina hîp hop û hop hop ne go giş kurdî hatiye, ez naxwazim wê bêjim. Lê xuyayê navê tiştekî, navê bûyerekê ye. Ew bûyera go ge tev li hevdû dibe. Hevalkê me heye ew jî li ser va tişta disekine her car. Dibêjin gelek gotin hen di zimanê kurdî de ez li wata wa digerim tune ne bi erebî yanî heta bi kurd nizanin çima dibêjin. Erê. Rast. Gelek gotin ji carê ji min re jî dibêje. Ev jî belkî yanî kulturekê di nav kurda de bû. Yanî ez bawer dikim ji tiştekî hatî bes ji çi ye ez nizanim lê helbet nêzîkî hip hop wira be. Yanî ji min re wisa hat ez nizanim yanî ji min re wek ku dibêje hip hop wisa ez nabêjim kurdî ye bes ez dibêjim ku nêzîkî wê ye ji ji kur hatiye. Îhtîmal e ew gotina hop hop ya jî hîp hop Navê bûyerê be. Yanî navê wê bûyera ku her seriyek dengek jê derkeve û ew bibe. Yanî Ew basê hop hop jî hebûn ne tê mîra. Ew hop hop ew stop e ew mana wê na. Bas hebûn cemeyê hop hop. Cara yekê kînga te yanî xwest tu hîp ya hîp hop ya jî rap bistrê perefesyonelî ez dibêjim. Yanî te kînga biryar da. Ez ji gava zarok bûm me bi hîp hop û bi rap distra. Ez ji gava sefa hefta bûm heşta bûm. Min nizanîbû çi. Te nizanîbû çi. Û kînga wisa tu ket ewka perefesyonalî got tu bibêje. Yanî ge ji te re bêjim ji gava ji bo ez nebê sefa hefta heşta ji bo ez xwe şaş nekim. Ji gava yanî ji gava ez wilo têm bîra xwe û min bîra xwe bir û ez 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 mirov im ez hem yanî min bîr bir. Yanî ez sefa şeşa bûm hefta bûm nayê bîra min yanî min çawa bû li cem me li Sûrî li Rojava ew sîba hebûn. Sîba hebûn me digerandin televîzyon carê ji cem me kanal derdiketin. Kanalên cem me derdiketin tirkî, ecnebî bes em nizanin ji kur dihat. Teyî sîba bûn. Ya min datinî ser stran derdiketin ê hîp hop ez nizanim çi ye. Li ber dimam digot çi jalo giş reş bûn û çekê lo mezin wa bûn û serê xwe wilo dikirin û distiran min hez dikir. Jî min jî ji xwe re gotin digotin bi kurdî. Gotin bi hev dianîn. Min got ev çi ya? Ez nizanim çi ye. Îcar di medreseyê de, di dibistanê de mamoste te dît ya muzîkê ji cem me hebû ya risim cem me hebû. Digot kî bi stirê min destê xwe li dida. Ez derdiketim bi distira wilo ja giş dikeniyan li tarê min distira. Yanî tiştê herî xweş ji bo yê hunermenda a wiha mero li tarê bistrê û li tarê mezin bibe. Futbolciyê herî xurt ew futbolciyê ê ku li tarê dest bi futbolê dike. Helbet. Min li tarê distira, min zarokan hev dixist, min li ser wa digot. Yekî digot ka bistirê wilo giş ber xwe ve. Min digot hû hê Şerîfo ma yê di bavê xelkê hayê tişte hebe wê hên li te xin rojkê Kurdo hema pesnê hinka bi carekê. Min ji xwe wilo gotin digotin. Heta gelek gotinê min ê zarokî ê zaroktî min nûka kirin stran. Hingî xweş bûn. Stranek min hebû mesela min digot şew new new ez nizanim çi ye. Şew new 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 şew new new min kir stran. Mûro dest pê kir. Bes karê profesyonelî yanî alboma ya herî xurt ya ku xelkê min nas kir alboma Azadî bû. Strana Azadî ji xwe weya dinyayê gişî dît yanî di nav Kurda de. Li her çar parçeyê Kurdistanê lê guhdar kirin. Tu bi kurdî distrê? Tenê kurdî tu distrê? Na. Erebî û almanî û. Ez ji gava rojava bûm, ez bi kurdî distrêm, bi erebî û bi îngilîzî. Ez hatim Ewropa, piştî ez piçikî fêrî zimanê almanî bûm, min zimanê almanî jî tevlê kirê. Rexne ji te re tên? Gelek. Çima çi dibêjin? Dibêjin te hat guhartin. Te hat Ewropa tu nema ê berê yê. Dibêjin te berê bi kurdî distira ana te tu bi erebî gelkê distirê. Û mixabin ez li Rojava bûm. Ê ma ziyana wê çi ye eger ku tu bi zimanekî dijî tu muzîka xwe bikî? Yanî ziya yanî ew kesana ziyana ku tu bi erebî ya jî bi almanî ya jî bi îngilîzî bavêjî nav ji bo wan kesa ziyana wê çi ye, zirara wê çi ye? Ana wexta ku ez ji dev zimanê xwe berdim. Zimanê kurdî berdim. Û tenê. Ez bi erebî tenê bi erebî bistirêm wê çaxê. Ew ji mafê wî miletî yê ku rexnan min bikin û biêşin. Weça îşê te li vir çi bû yanî di vê bernameyê de jî îşê te tune bû. Wextê te tenê bi zimanekî din got. Saet xweş. Spas. Ji xwe vaya nemûna gelek xweş bû yanî. Ya di dua yanî li Sûrî bûm stranek min hebû Roj Baş Kurdistan, li Amedê Serhildan. Ev stranê wilo stran bi kurdî û bi erebî min gotibû. Iqsifuhum demiruhum ihriquhum idribuhum la lel musalaha wel fitna heyya eshequhum min behsa şerê Daiş dikir. Strana dayîn bîye dinyê ez li Rojava bûm. Min strana bi erebî got no çima em em kurd in çima mafê me tune wilo. Yanî min behsa mafê xwe dikir bi kurdî û bi erebî. Ez hatim vir xelkê dît piştî hatim Ewropa û min gelek stran çêkirin. Û gelek stranên min bi erebî bi nav û deng bûn. Yanî stranên me henin gelek gelek ereb lê guhdar dikin. Ê ja dibêjin na em dixwazin te bi kurdî tenê bistrî. Rexnan gelek mezin ji min tên lê ez dîsa bi zimanê xwe nê kurdî diaxivim û dîsa rexna wa yanî ez rexna wana pîroz pîroz dibînim û dîsa jî yanî ez datînim ser serê xwe. Ema tu yanî hedefê ku te daniye pêşiya xwe jî tu diki wêna yanî bi zimanê din tê bistrê û tu tu pirsgirêk tê de nabîne yanî. Rast e. Ez yanî her carê dibêjim ez di zindiya di zindî de wexta ez vedikim ser malperê xwe yan mesela li cîkê rûdinêm ez dibêjim heval no. Yan meselen yê ku zindî li min guhdar dikin ez dibêjim binerin ez bi kurdî diaxivim, ez bi kurdî distirêm û ez nehatime guhartin. Lê ez bi kurdî jî distirêm, bi erebî jî distirêm, bi hemû zimana distirêm ji bo ez dengê xwe bigihînim xelkê. Yanî hunermendê me yê kurda hene li vê derê yanî Azad jî, Xetar jî û Bi almanî distirên. Bi almanî distirên yanî. Bi kurdî nastirên jî. Îne yanî hinekî ji ferq heye meselen Tu li Ewropa çê bibe, mezin bibe, ew bibe. Yanî belkî kurdî carna bavêjin nav ew. Niha gelek xort derketine li vê derê ê ku hîp hop distrên nav kurd e ema bi ya bi almanî ya jî wê çend gotinê kurdî bavêjin nav. Rast e. Fêda wan jî heye. Yanî meselen ji ber alman li wan gudar dikin gotinê kurdî davêjin nav. Fêda wan heye wexta ku behsa behsa rewşa kurdî bi zimanê bi zimanê elmanî an bi zimanê erebî bikin. Ew fêda gelek baş. 100% xebera xebera te ye bes meselen Mesela ew ne wisa diaxivin gelek ji wan e. Bes nabin wek te jî. Meselen tu ciyekî çêbûyî tu tu êşa wan kortalê di tarê de tu jiyayî ew ne jiyayî. No. Êşa ku kurd ji hevdu hez bikin û ya jî êşa ku erê ku ji hevdu hez bikin te dîtiyê ku ji hevdu hez nakin êwî ewî nedîtiyê. Rast. Ji ber wê yekê û ji xwe yani ne tenê hîp hop, helbest jî stran bi giştî jî ew e yani tu çi hes dikî tu wê dibêjî. Rast. Yani mirov nikare zêde jî wisa gazina ji wan bike. Na. Normal. Yanî dema ku tu derdikevî konserekê şevekê. Niha meselen ez ê ji te re bêjim. Dema ku dibêjin Hekîm Sefqan xwendina helbestê tê bîra wan. Ez guhdarê min diyar in. Ê ku ji helbestê hez dikin guhdarê min in. Ez zanim meselen hin şevin hene, programin hene, dema ku ji min re dibêjin tê bê vê programê, ez dibêjim na, ji ber ku ez zanim ew der ne cihê min e. Yani ji ber ku meselen dixwazin dîlanê bikin, dixwazin ya jî ez diçim ez stîlê xwe tam diguherim, ez ya pêşkêşiyê dikim ya jî nizanim çi dikim. Ji ber ku dixwazin dîlanê bikin ez jî nikarim stranê dîlanê bibêjim. Zoreyê wisa ji bo te hene li ser sahna kurdî? Na. Ez wexta diçim konsera berê e. Anha me sîstemek nêçêkiriye, sîstema DJ. Ez stranê hîp hop û rap dibêjim 20 deqa, 25 deqa nîv saetê. Piştre min stranê xwe kirine wek remix. Yanî Dixwazim qala remix bikin yanî ew tu wana çawa distrî em dixwazim behsa wê nakim piştre. Bibûrîne. Na na pirsgirêk tune. Ez stranê xwe dikim remix wek şoleyê 25 deqa. Ez têm pa wê dikim piçikî weka ya dîlanê yê ku bixwaz dîlanê bigire jî normal e li cem me. Ez stranê xwe dibêjim lê na û stranê hip hop tenê. Ez reggaeton jî distirêm, ez pop jî distirêm yanî ez stranê normal jî dibêjim. Erê. Normal yan ge hunermendek bi min re be ez dengê playback pê dixim. Pişt ez hip hop dibêjim. Ez wilo wek cewekî wilo DJ çêdikim bi kurdî. Erê erê. Yanî te atmosferekî cuda çêdikê tu. Kesekî goşdar bibêje yanî ê bêtir ji muzîkê hez yanî ne ku hez nekin bigurîne yanî meselen ez. Strana dengbêjiyê ji bo xortekî 14 15 salî Kurd li vê derê strana dengbêjiyê ez deynim ser guhê xwe digirit bê ev çi ye. Eynî wextê de ew mirovekî bi emir mezin dema ku gil hîp hop gudar dike. Te reaksiyonê wisa, redfi'lê wisa te dîtinê yaw ev çi ye Şerîfo tu çi dibêje? Hezara pêş min. Ê çi dibêjin yanî? Ez derbeke cîkî rûniştî bûm û camêrekî got ew çi stran in? Normal e. Zane mamoste ji xwe yanî tu ji min bêhtir zane. Tu jî mamosta ke tecarubê te gelek henin. Spas. Qelenê mirovê ku qelenê yê ku yek bixwaze tiştekî nû bike qelenê yê gelekî mezin e. Yanî wexta min distira ez rojava bûm kes nema henekê xwe min nedikir. Ez li xwendinê min sosyologî xwendî li Helebê. Di nav xwendevana de min distira henekê xwe min dikirin. Bal min dikirin digot bela were bela wan sa mebîne. Îşa min di çavê wan didît henekê xwe min dikirin yanî wilo min distira distira wilo dikenin wilo. Ema ête tu ser a xwe ma yanî tu te bi xwe bawer bû yanî. Baweriya min bi me hebû digot bila normal e bila henekê xwe min bikin tişkî gelkî baş e. Yanî min dît dikeniyan min digot tişkî gelkî baş e dikenin naxwe omîd di min de heye. Bes ge aciz bin û ji min re bê bisekin wê çaxê yanî omîd jî namîne. Ê wexta ji min re dibêjin bêj bêj û bikenin baş e mero kare wa biguherîne. Sedî sed. Wek wek ez peyvin nexweş ana ez peyvin nexweş bêjim ana di vê întervîyê de ez peyvin xerab wilo bêjim û ne ciyê xwe de te ji min bê întervîyo bisekinî. Ne wisa. Tê bi stop. Tu çi dibêjî? Yani zoriyeke jê re bibînim. Yanî yanî ya tê bêje bisekin yan yanî çawa ji te dibêjim yanî ez. Reaksiyonekê ez ê bidim nîşandan. Ez sîstemê de bûm min dizanîbû ez tiştekî baş dikim û tiştekî ne xerab e lê belkî şaş fêm dikin û ez zanim dem jêr dibî wext jêr dibî. Yanî hemen hemen meselen ê wek te ê got dest bi hîp hop yan nifşê ê we dişibin nifşên me dema ku me radihişt tembûrê digotin guneh û heram û dinya serê me xera dikirin. Ez xortekî nas dikim li tembûrê dixist, bavî bera wî da ji mal û hunermend e û ji dev malê berda û hate Ewropa. Yanî. Digot çê nabe li cem me, digot di nav eşîra me de, di nav malbata me de yê ku ra ji tembûrê te serê me daxist. Aynen wisa ye. Îja wilo yanî berê jî wilo bû. Ez dema we jî dema we xerabtir bû. Yanî ez wê dibêjim yanî zoreyê ku meselen me dîtin we nedîtin. Na dema we belkî heta kuştin jî yanî normal bû. Na na. Hewqasî jî na bes meselen tê bîra min li Amedê ez Yanî sefa niha niha dibêjim. Ez sefa pênca bûm diketim sefa şeşa. Ez bi diya xwe re çûbûm Serxetê. Em dibêjin Serxetê. Yanî Amed. Erê. Yanî Bakur. Mala bavê diya min axa ne. Xalê min jî got ez çi ji te re bikirim? Ez çi tu çi hez dike ez çi ji te re ew bikim? Min jî cava min got jê re bêj tembûrekê dixwazim. Xalê min wê barê rehma Xwedê lê bi min re xeber neda. Yanî çawa dibêje tembûr. Îca pişt re ku yanî dem derbas bû û medya derket û em hatin naskirin ew ez çûm serdana xalê xwe. Piştî yanî 30 salî, 35 sala, 40 sal ez ez diçûm serdana xalê. Ha xalo min digot hîn ji min aciz î. Digot na law na. Yanî zoraya ku me kişand ji ya we gelekî. Rast e. Û ê berî me jî hê bêtir. Mixabin. Yanî ema te hêviyê xwe neşkenandine yanî te neşkenandin ya ji wê demê. Ez tiştek di min de heye ez dixwazim dayî min vê gotinê bêjim yê ku ji min hez dikin jî bizanibin. Ez bi erebî dibêjin ez enîd im yanî serhişk im. Baş e. Serê min gelekî hişk e. Yanî heta sibe tu ji min re ev tişt şaş e ne ne Baweriyan pê û ez zanim ne şaş e. Serê me dibê qehfê min qehfê kurdayî wilo tê gotin. Baş e na na yanî di taybet eger tu hedefekê deyî pêşiya xwe ji bo tu bigihî pir baş dibe. Di tiştek wisa belav yanî heye tê gotin hîp hop ya jî rap rapçî ji hevdu hez nakin û heta guhdarên wan Bi xwe jî ji hev du hez nakin. Tiştî wisa heye. Di kultura rap û hip hop de yan di nav kurda de? Di her duka de. Yanî pêşî bi giştî, piştre jî di nav kurda de. Ez bawer dikim tiştek di dinyayê de heye daîmen jê re dibêjin munafese. Erê. Wexta ku hunermendek hebe yanî munafesa min dike ew jî wek min xurt be û ez jî wek wî xurt bim. Erê. Belkî hesed çêbibe yanî belkî zikreşî çêbibe. Erê. Eno a bine weya ji min xurtir e weya. Ez bawer dikim belkî li cem her mirovî hebe di dinyayê gişî de. Erê. Hek helbestvan be, hek hunermend be ya min helbesta wî jî em xweştir e. Min ew strana min jî ya yê xweştir e. Lê merok dikare bike nexweşî û merok kare têxe rêke dide. Erê. Merok kare bêje ya strana wî jî ya min xweştir e. Wellahî zê yekê jî ya wî xweştir çêkim. Erê. Ne got jê diqehirim, na. Mero dikare wisa bike. Her însanek gor kultura wî, gor sîstema wî, gor bî û baweriyê tê de mezin bûye. Di kultura rap de belkî ev tişt hebe. Berê belkî ev tişt hebe û belkî ana jî hebe û ez dîsa ji te dibêjim yanî pêştiriyê destê min re nakin. Bes ez bawer dikim di nav kurda de yanî ma çend heb distirên hîp hop û rap û reggaeton û pop. Zanî ferqa we û hunermendên stranbêjên normal ji hev Ez ji hemû kurda hez dikim ê ku bi hîp hop rap distirên. Wallah. Saeta te xweş. Wallah. Na ez dixwazim tiştekî mesela ferqa te yan ya jî ê we ê ku hîp hop rap distirên û ê ku ki normal distirên. Ew munafese, ew pêşbirka ku te behs kir. Ya jî ku em bi hevdu re, em bi kurmanciya gund bêjin bi hevdu re dikevin qayîşê. Em behsa wê nabikin. Ên stranbêjên normal di stranê xwe de nikarin yekî din biçûk bixînin. Rast e. Lê hîp hop izna wê heye yanî destûra hîp hop û rapê heye ku yekî din biçûk bixe. Wilo ye yanî ev wek bêjin esyan û temerrud e. Bêminetî ye yanî. No We yekî strankê ser min çêke. Şerîf o yekî kine zikreşi wekî cine xêrnexwaz û xerabe etar û behesine nizanim çi ez jî bê yewal tu çi wilo ser min dibêje ez bavê hîp hopa kurdî me ka kî bera werin yanî Çi çêbûyî yanî? Ev stîlek di rap de ye. Min hîn belkî yanî hinika ser min gotiba nizanim. Erê. Bes min ser ke ez yanî min wilo nekirî bes belkî zû bikim nizanim. Yani tu tiştekî wisa yani navê yekî nebîş ma tu bi xwe dikarî meselen. Ya gol kultura min belkî ez bêjim yanî ma wexta îro giyê ez ez bêhtirî rapa min mixabin rapa min rapa tarî bû û rapa polîtîk bû. Ji xelk hêvîn mezin di min dibînin yanî meselen ez behsa gotinên mezin dikim ez dirim şeva ez distrêm Strana bankin bankin azadî xwe bidin alî min hatin we mê bêjin we bi hezara gişt bê azadî yanî min xwe xist vê lîvilê de. Lîvila ez wexta ku ez tiştekî dibêjim gişt li min guhdar dikin dibê Şerîf ya ana behs bike. Ji bo wilo min rapa xwe nexist ev ciyê teng de ev ciyê wilo reş ev ciyê wilo windayî cîkî wek dibêjin çolik dawiya wê tune yanî ez ram dev bavêjim mirovekî ji ber ku dev avêtî min. Yanî ev zimanê min îro çekê min e û rextê min e. Ev çekê min, ev zimanê min. Yanî normalê te awantajê te gelek e. Yanî te him omeriyê ji ber ku di omeriya de rê vekirî ji ziman re. Na tu dikare tu dikare li hemû stranên min vegere. Ez bêvî mim û temaşevan jî wek dibêjin zanin stranên min giş guhdar kirine. Ez hîn neketime vê riyê û înşaellah ez nekevê min. Lê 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 ne şaştî yî jî ez têkevê min. Na na ev ya ne şaştî ye yanî ev ne şaştî ye dema ku wan em behs dikin ne şaştî ye yanî. Rapa tarê belkî ji bo dema ku pirsgirêkên mirov yên mezin nemînin meriv derbasî wê dibe. Tu di welatekî azad de bi serbest ya jî serbixwe de bi ti pirsgirêkê tê din tune bin ji pê bi tarê erê. Bes ana bi nerîna min a polîtîk tiştekî baş e yanî. Rast e. Îro mirovek heqê min bixwe, mafê min bixwe, însanek tehdakê li min bike. Ez dikarim strankê ser bêjim. Kî bi? Heta birê min bi. Ez bêjim tu çima wilo kir ji min? Bila xelk û dinya giş dengê min guhdar bikin te îro mafê min xwariye. Min çi kiriye ji te? Erê. Te çima wilo bi serê min kiriye? Ji xwe ev e ferqa hîp hop û ya ji esyanê ne me destpêkê de got yanî. Erê. Min mafê xwe divê. Te stranê te herî zêde got jê hez dike kîjan e? Reng yan Ya. Ez biborîn ez bi rap distrêm. Erê. Û hip hop û pop hip hop û reggaeton. Yanî ez normal de jî distrêm. Yanî ez pênc şeş renga distrêm. Bi rastî stranê ku nêzîkî dilê min û kêfa min ji war tên di reng in. Di rengê wan in. Staylê germ yê Roj Baş Kurdistan û Bankin Bankin Azadî ew ya ez gelek jê hez dikim. Roj Baş Kurdistan çawa bû? Nefsa stîlê Bankin Bankin Azadî ye. Erê. Dengê doza me yê, xewna gelê me yê, ew tenê gotina me yê, giş dibê Kurdistan, Kurdistan. Xelk dû min dibêjin. Ew armanca me yê, ew hebûna me yê, ew tenê axa me yê, Kurdistan, Kurdistan. Stran wilo ye bi kurdî bi erebî. Bang li makin azadî ji xwe ji vî staylê hez dikim ev stayl. Staylê din rapa komîdî ez gelek jê hez dikim. Rapa komîdî got derfetê bidime ez dixwazim spasîkê cevakê bişînim. Kerem bik. Yê got gelekî alîkariya min kir û hişt ez vî rengî çêkim. Hevalkê me navê Şevgerê Kurdî yê helbestvan e, Alî Mitke heta roja îro di gotina de ji min ser rast dike mamosteyê zimanê Kurdî jî ji xwe dizane çi mesela movkayî mesela carê bes dibê vir şaş şerê te nêr kiriye mê te mê kiriye nêr te vir te kiriye ew zehmet e ew ji Alî Mitke got helbestê min ser rast dike spasiya wî dikim wîna ev stayl wîna ev stayl ser me pêşkêş kir ku çima te min staylkî wilo nabêjin kesî negotiye komîdî Em got wela û xelkê ji rapa min ê komîdî gelkî hez kir. Lê mixabin min sekinand. Ji ber piştî xitan Bankên Azadî wana got, yanî ne ew xelkê min ê Rojava min nas kirin, yê Bakur, yê Rojhilat, yê Rojava, yê Başûr. Îja min dest vî staylê kir, yanî ez gelkî ser vî staylî mam. Helbet yanî wextê got here jor polîtîk û ew ku tu ji nifkê de dakeve tiştekî. Siviktir? Yanî ne got ge qîmetê wê sivik e, na. Na. Bes ji hevdu cuda ne. Guhdarkirinê ê yê yê ya ewil ya te behs kir ya polîtîk wana bêhtir in. Guhdarvanên wan bêhtir in. Ha yanî bi milyona xelk lê guhdar dikin û jê hez dikin. Û ez diçim konserta Keşmirnabê, diçim şeva konserta Keşmirnabê ka ji min strankê komîdî bêj. Dibê ka strana Bankên Azadî bêj, ka strana Kurdistan bêj, ka stranakê ser Êzîdiya bêj, ka stranekê ser Şengalê bêj. Ya stranên me giş henin, me amade kirin bê yella. Ew baş e yanî demekî. Heye heme tişt heye cem me yanî. Niha xebatê te yî ne hene? Xebatê min yî ne gelek in. Me albûma kurdî hazir kiriye. Erê. Kî ne hûn kî ne navê wî na. Erê. Kî ne hûn kî ne em kurd in. Ne kî ne em kî ne. Ne na. Kî ne hûn kî ne em kurd in albumek nih e. Nefsa staylê staylê min ê berê Bangit Makin Azadî û û Roj Baş Kurdistan vî staylî min gelek stranê xwe çêkirine. Min sê stranê komîdî çêkirine. Min do na pêr yek kir klîp. Erê. Wekî dijî Ez belkî karekî wek wek productionekî biçûçik li Ewropa vekim. Erê. Muzîk. Erê. Vîdeo. Ez ê ji hunermenda. Ew ew karekî din e ew e yanî ê min ez behsa ez behsa meselê ya komedyen yanî ew hîp hopa komedî gotê dibêje tu behsa çi dikî di wana de? Tu çi rexne dike ya jî tu henekê xwe bi çi dike? Rapa komîdî çawa ji te bêjim rêk tu nizan tu çi dinivîsînî. Yanî tu li gotinê binere yanî Wek nimûnekê ez bêjim meselen tu behsa çi tu behsa Ez karim ji te lo tiştekî bêjim. Erê. Yanî mijar meselen ser çi te çêkir yanî yeke komîdyen. Êşa tarê bi rengekî komîdî. Erê. Ez yani mesela meselen ez behsa yek yek di tara me de hebû. Erê. Ji me nexeyî piştre. Na na. Erê. Yek di tara min de bû cirayî nexweş bû. Ew alemê dayî min radibûn hevdû. Erê. Min stranek ser çêkir. Ez yekî nas dikim yanî hat min bihîst û ew ew mirov yanî nîzîk bû ya şimik û sol didizîn. Diçû camiya şimik û sol didizîn. Îşa bi nav û deng bû. Karekî ew kir. Bi nav û dengê yanî geweya jekî aciz bibe xilas. Û ja difirot xelkê wilo me nizanîbû kesî nizanîbû. Piştre derket me kir stran. Çawa yê strana wî? Ya min got ê zani zani wê nizani ker layê kirayê. Ser sosyalê rûniştiyê simbêlê xwe radayê. Li camiya Qasimo fermana şimik û solayê. Hayê we ji we hebê çîko dizê qunderayê. Yanî di izna we heye hûn xebera jî bidin nizanim yanî ji bo wî weşanê wê çawa be ama yanî. Na tiştekî komîdî ye ez bawer dikim tiştekî şaş negotiye. Wisa pir in mijarê ku bêne rexnekirin. Yanî bi rengekî komîdî. Gelek. Yanî min tiştek nivîsandiye heta sibek ez bêjim. Nerê. Îja tirsim dîsa ji wek dibêjin xeber me ber hebin ez belkî ji bo. Nego xeberê pir vekirî hebin em nikarin yanî weşan qebûl nake. Min gelek kilo tişt nivîsandin min navê xelkê dixistê min digot ji bo meselen. Bes ew kesane hene wê tu navê wan dixê? Na. Ew kes bi xwe tune yê. Temam. Lê meselen tu mecbûr î navekî bêjî. Erê erê ew Ma tê digişî dibê çîko çîko ne xweş tê. Erê rast e. Mesela min digot Ferîdo yekî kirine zikreşo wekî cin e. Becan difiroşe Ekremê li sûka Lehdê û Çarşemê qaşo min digot zilam e. Çavî hîltim fenayê û qencî ti car jê nayê. Welîd bavê derewa yê xwediyê gotinê vala yê derê wî wî dîwara dixin rastî li dinyê nemayê. Digot min kerek dîtî li ezmana bi du baska firiyayê. Yanî bi raçê bûye. Digot min kerek dîtî bi du baska firiyayê. Ê ya yanî însan dibin mijarê hîp hopê xweş ne yanî mero erê. Ê zanizanê û ê nizanê nizam çî yê li sosyalê rûniştî yê şehadê siwaqa firotin hewl û kora ez behsa yanî tişna dikim û lo ino ti lê ti li hundirê binere êşik tê de yê. Yanî çi Canbazî û çawa bibêjim çetetî û Giş nav hevdû de yê. Ev mijarana bên rexnekirin tiştekî gelekî baş e. Bes bi rengekî komîdî çima ji bo xelk jê hez bikin, ji bo lê guhdar bikin. Min gelek tişt nivîsandinin. Ez ey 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 ev çi civatek dîne û pêşketin cem wan nîne. Rast e gotinê vê çîrokê çêbûye li Qamişlokê navê tê dibiranin, di rastiyê de wek guran in. Ew jî ez behsa xelkê dikim. Ne yani tiştê wisa bên rexnekirin tiştekî pir baş e. Min got ya meselen belkî berê di hinek strana de dihat rexnekirin. Yani xelkê di stranê xwe de belkî digotin ema bêtir jî tu bala xwe bide dibê bes e gelê min bes e ji xew şiyar bin rabin. Yani bi vî awayî civat dihat rexnekirin. Lê ev mijarên ê wisa rojane ku xelk pê re dijîn tam mijara hîp hopê. Gelek mijar hene yani meselen niha li Ewropa jinberdan bûye adet. Ne yanî ku kurdê me ji Rojava tên vê derê piştî mehekê berdan dest pê dike. Ya jî ez bibêjim mîna wextê ku tên Ewropa mîna ku ki bi salan li Ewropa dijîn wisa nêzîkî mesela dibin. Gelek mijar hene ku merov bi rengekî komîdyen ew bi xwe êş e We gote got, ema komîdyen meriv rexne bike. Min tiştê wilo jî nivîsandinin. Min gelek tişt nivîsandinin ser behsa bi taybet xelkê me yê li Ewropa dijîn. Erê. Gelek bav winda bûn ser makîneyê qumarê, zarok winda bûn, sêwî man li hayîm û sosyalê, dayik xwe berda çû da dû lawikê 20 salî. Bê îştexalî şeref û namûs avêt wî alî. Min gelek tişt nivîsandine. Ez rexna rewşa civakî ê ne ew kurdê min î yê ku li Kurdistanê dijîn. Li Ewropa, li hemû derê. Min gelek stran hezir kirine û min gelek stran gotinin û ez hîn jî dibêjim. Yanî heta ji min tê ez ne ew komîdî jî ez êş jî dibêjim. Yanî di nava tu zanî di nava wê komediyê de çiqas êş heye. Helbet. Yanî trajîkomîk tiştek heye navê xwe ne. Yanî di hundirê wê komedya yan jî Tenekî xemgîn e. Yanî ew tişta meselen min berî niha bawer dikim 20 sal bû tiştekî wisa bû. Min helbestek wisa yanî wek hîp ji bo hîp hop min ji bo yekî nivîsandibû Qehremanên Kolana. Yanî ev xortê me tu derbasî nava wan dibe li sikaka, li qehwa, li şîşa bara, li nizanim çi. Tu ji kê jî bipirsi perefesor û welatparêz û qehreman e. Eywa. Ne wisa ye? Wilo ye. Ê evan işte karê te ye. Yani bi tê bim karê te, karê beşê hip hopê ye. Ji ber ku izna we heye. Yani izna stîla we heye. Rast e. Te tiştekî wisa kiriye bi yani? Elbet. Me me gelek stran wilo gotine jî û me me nivîsandine. Stranek me heye bi navê Çi Dinya ye. Dinya kitev bela ye. Xapandin û derew li hemû hêla ye. Çi dinya ye, meydana kola ye, kesê rast û dilpak nehêla ye. Di vê stranê de ez behsa van nexweşiyê wilo jî dikim. Çi dinya ye, kesî bê êş bernade, xapandin û derew ket nav xûh û birade. Zilam bûne pîrek û pîrik jî bûne zilam, kes nema zane çi ye helal û çi ye heram. Ê li Ewropayê, hero li Tarayê. Yanî ez ez. Wextê ku tu tiştekî wisa dibêjî tu hinekî nefsiyen rehet dibine yanî meselen te karek kir ji bo civatê. Ez rastî ji te dibêjim mamoste û ji xwe tu jî hunermendek î. Spas. Ez bê helbest û bê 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 muzîk nikarim bijîm. Ez dig nenivîsînim tiştek di dilê min dimîne. Her car ev telefon destê min de ye. Te dît belkî ez ne wek we bim belkî te peynûs û kaxet destê te de ye êm telefon destê min de hema ez dinivîsînim. Ne baş e. Ez dinivîsînim. Yanî çi hat bîra te binivîsîne ve tiştekî. Tiştek dijî di rap û hip hop de hebû min dixwest ez bêjim belkî tu ser nesekinî. Bêje na Gelekî giring e. Yê ku raper be û hunermend be û bistirê divê ew gotinên xwe binivîsîne. Nabe gotina ji xelkê bistîne. Aha. Lê ma va ez ma ne. Min ev nizanîbû. Na lê tu dikare gotina ji xeyrî xwe bistîne. Lê ku tu ne helbestvan be ev mişkila herî mezin e. Êmiz yanî ez dinivîsînim belkî ez ne helbestvan im. Erê. Belkî ez ne profesyonel im wek we. Lê ez dinivîsînim. Yanî eva ya şertekî hîp hopê ye ya jî rapê ye? Şertekî gelekî giring e. Ê rapê. Çilo îro hunermendek heye mezin e û dinya giş wî nas dike û nikare helbestekê binivîsîne. Ne hunermend e. Lê got tu binivîsînî tu ji xelkê jî bistînî normal e. Normal. Wek bo mesela tu bi zimanê kurdî bistirî û tu bi zimanên din jî bistirî. Normal. Na, niha meselen ferq heye. Ez straneke çêkim, melodiya wê çêbikim, didim stranbêjekî distirê, gelekî jî xweş distirê. Normal e ji ber ew stranbêj e, ew ne hunermend e. Û şertekî wisa jî. Ez behsa rap û hîp hop dikim bibû. Erê erê. Enî ez bêjim naşibin hevdû ê rap û hîp hop. Lê ê rapê. Gerek gerek zanibe binivîsîne. Gerek deyne. Binivîsîne êşa xwe bêje. Ne ji bîr be ka helbestekê ji bîr bê ka helbestekê helbestek ji min lazim e nabe. Ji xwe ez dibêjim yanî hîp hop jî dengê xweş naxwaze yanî hîp hop ya jî. Na şaş im mamoste biborî. Çawa? Hip hop xama dengê te tune be tu ne tu ne tu ne profesyonel be tu ne dektorê deng be 100% tu zanibe tu çawa bi kar bîne tu çawa zanibe dengê te ji çi rê ye ne ji çi rê ye. Na ez ne behsa bikaranîna deng dikim. Ew 100% gerekî Na deng gelekî giring. Yanî meselê îşte dengî gelkî xweş e. Yanî ez wê dibêjim. Rast e. Yanî meselen yê hîp hop bistirê ne mecbûr e dengî gelekî gelekî xweş be. Na na na. Ez wê dibêjim. Na na. Bes mecbûr e bizanibe çawa bêje. Ew 100%. Mecbûr e çawa movkê xwe bi kar bîne û binivîsîne. Ew êşa xwe bêje. Ne êşa yekî dibêje. Yanî ev gotinê ez dibêjim ez nivîsînim. Ez dibêjim ez nivîsînim. Lê gelek gotin hene jî ez nanivîsînim. Hevalê min didin min. Lê ez nivîsînim. Dikare ane tiştekî ji me re bêje? Yanî ji te tê ya min nebêjin. Xwedê ji te got zê bêjim te got na. Min jî hezretiya xwe nekir ji ana te bêj. Tê yanî wextê ji te re bêjin bêj hîp hop ne wilo ma tu gerekî hemin yanî muzîk ji te re lazim e yanî ji bo got aha na wê çaxê em nabêjin. Bo siketê kem cew di wilo çîkê xweş bêjim. Ê na wê çaxê sê çar program têra me nakin. Ma ji vê zêde. Ew carek din. Carek din ez ê ji te bistirêm û ji temaşevanan jî. Carek din. Na ji xwe bernameyê me wisa ne. Yanî bernameyê em ji xwe re wisa sohbet dikin li ser hinek mijaran nizanim. Yanî tiştekî gog nehatibe bîra min ser hîp hopê ya jî ser rapê got tu bixwaze meselen bibêje tu dikare bibêje. Yanî îhtîmalê nehatibe bîra min. Rast e. Em dixwazin dixwazim behsa tiştekî gelekî giring bikim. Bêj. Û ji xwe ji mamostakî wek te hêja wê cihê şehnaziyê bi ji min re got ez got ez got em ne ez tenê çi kesê got vî di vî karî de be got piştgirîkê ji ji mamosteyên wek hazira bibîne wek hevala. Wê hîp hopa kurdî pêşerojê di çawa be? Veya ez em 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 daxwazîk me ji we heye. Bi rastî ez gelekî kêfxweş im ku îro te min anî vî bernama xwe û spasiya hevala jî dikim. Ez dixwazim hûn piştgiriya hemû xortên ku hîp hop û rap distrên. Naxwaz tenê her kes yê ku hîp hop distrên piştgiriya wa bikin, alboma, strana, klîpa ku derfet hebe. Bi rastî gelek xort henin dengê wan ji yê min xweştir in. Gelek xort henin helbestê xweş dinivîsînin lê kes wan nas nake. Yanî gelek bi hezara hîp hop distrên û bi rap gelek xort henin, gelek taqat henin. Ez bi hêvî min ku em li wan biqate bin. Bi rastî em li wan biqate bin wê yanî wê cîlek gelek paqij rabe. Çima? Ji ber kes li wan nemiqate bin dikarin henin bi bi têkevin awakî dide. Sîstemekî din bistirên, rengek di bistirên. Yan dikarin mesela ser keçika bistirên, ser vodka û ser heşîşê û ser wîskî bistirên. Na. Wexta ku em li wan miqate bin em ê berê wana bidin tiştên baş. Em ê wa têxin rêkê baş. Wê rap û wê hîp hopê di di cîkî baş de ew yanî bi kar bînin. Baş e, ez hêvîdar im ku her kesî ana ku te tiştê ku te got yanî em jî û hemû kesê ku bi çandê re û bi hunerê re mijûl dibe vê daxwaza te bibîsin dawet yanî daxwazekî meşrû e, rewa ye. Gelkî jî kêfa min ji vê gotinê re hat ku mesela nekevin riyên xerab yanî Erê bila hîp hop bila rap bistrên lê ne rêyekî xerab bistrê vera bêtir welat nêzîkî welatparêziyê be, nêzîkî civakê be, nêzîkî çanda xwe be. Xemnak ez tişkî biçûçik bêjim te tiştek gelek gelek giring anî bîra min spas. Berî du roja min danî ser dîlanekê. Ez ber mam wellah Yê orgê dengeke ecnebî pê xist. Ew qasa xelk xwe dihejandin. Tu zane wê ew ê wê yê ku ecnebî distira çi digot? Yanî ne lazim e. Nabêjim. Erê. Yanî çima îro ew ê ew ê we dengê wî ne ecnebî pê xist çima na dengê hunermendekî din kurd bi bila bi kurdî bi bila tu jê fêm bikî. Ya xelk giş diraqisin. Dîlan e. Ji xwe hayê wan îhtîmal hayê wan ji gotina jî tune ye. Dengê ritim Musîbe yî mamoste. Karî seyî. Yanî yanî min wê guhdar kir ya min got ev stran hewarê têkevin înternetê bes li translate wê binem binem çi ye. Yanî mişkila gelek mezin e. Mero Bila hip hop hebe û bila bi kurdî be, çêtitir ya xelkê tevlî me be. Bila bi kurdî be. Rast. Şerîf, wext têra mero nake mero gelekî li ser her tiştî biaxive û ez Na na. Yani na min got yani têrê nake. Yani mirov çiqasî biaxive li ser mijaran têrê nake. Ez gelekî kêfxweş bûm ku tîro mêvanê min bûyî. Ez jî. Gelekî întervîwek xweş bû. Welleh. Xwedê. Dilê te bû. Gelek. Tu rehet bûyî? Gelek. Spas bo hatina te. Spasiya we gişa dikim û gelekî kêfxweş im. Spas. Û spasiya temaşevana jî dikim. Şerîfo yo yo. Temaşevanên hêja yên Hunername, em hatin dawiya bernameyeke din ya vê hefteyê. Me bi Şerîf Şerîfê Omerî re me li ser hîp hop hinekî Me karîbû çi ji destê me hat em hinekî ser axivîn. Di bernameyên pêş de dibe ku hê bêtir jî em biaxivin. Heta bernameyeke din, heta mijareke din bimînin di xêr û xweşiyê de. Bi navê hemû hevalên xwe yê ekîba Hunername û bi navê mêvanê xwe jî spas ji bo yî temaşekirina we. Dem baş.